Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xwedê Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Mijara me ya îro li ser hedîseke Pêxember aleyhi selatu ve selam. Gelo hûn meraq dikin evane çi ne li vê oda rûniştinê li ser va mînderok û doşeka çi îşê van alava çi îşê va firaxa heya? Rok, balge, doşek, îşê van firaxa li vê dirê çi dikin? Ev dasa, penseya, tornefîta, meqesin, maşika, firaxin, sîtilin, sifrîna, melkesa, bêrika, teşta nana. Yanî evane li vê dê çi dikin gelî temaşevana? Ez ê niha înşallah ez ê ji we re şîrove bikim gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam di vê derheqê de em ê guhê xwe bidinê de. Belê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja vanê TikTokê ez şanî we jî bikim. Nega wî jî meraq dikin. Gelî temaşevanê TikTokê. Mesela ev odeka rûniştinê ya, li vê odeka rûniştinê van firaxa hûn ê dibînin. Çi îşê va firaxa heye? Ji we re xerîb tê ne wilo? Yani ev der ne cihê wilo ye. Ev ode ne cihê va firaxa ye. Ev firax ne ya ku li vir bin, ne wilo? Aha, gelê temaşevana. Peygamber aleyhi salatu vesselam dîsa ji hadîsa Ebu Hureyra rîwayet dikiriya. Ebu Hureyra Xuda jê razî bê. Dibêje Resulê Xuda halo gotiya. Min husnî îslamil mer'î terkuhu ma la ya'nîhî. Ji xweşkatiya îslama şexsekî ya yanî îslama şexsekî bi çi xweşik dibê, bi çi dixemilê, bi çi spehî dibê bi vî tiştî. Terkuhu ma la ya'nîhî. Tişta ku jê re ne meqsûd bê, tişta ku wî eleqedar neke, tişta ku jê re ne lazim bê, tişta ku feyda wî dinya û axiretê de nebe, terk bike. Pey tişta pûç û kelevajî heram nekeve. Tişta heramî, tişta guneh, tişta pûç, kelevajî ewa terk bike dev jê berdê. Îslama şexsekî bi çi xweşik dibe? Terkuhu ma la ya'nîhî. Tişta ku wî eleqedar neke, tişta ku jê re ne lazim be, tişta ku menfîetê de nebe, tişta ku heram be, pûç be, ew a ku xwe jê dûr bike. Îslama şexsekî bi wê xweşik dibe. Hedîseke kin a, lê belê mana wê zaf berfireh a. Çima evan firaxa niha min şanî we kirin gelî temaşevana edîsa şanî we bikim. Her wekî hûn ê dibînin. Mesela ev odeka rûniştinê ya. Heqê odê eva gohalo bê. Newro, mesela ev aliyê odê mînderok û balgihin, doşekin, te ji xwe re li ser rûnê ev ti zirara wê nîne. Aha. Lê benê heqê vê û aliyê odê ne awe ku ev firaxe lê bin. Mesela oda rûniştinê, oda mêhvana ku ev firaxe lê bin xweşik dibe yan na an kirh dibe. Mesela tişta ne lazim di vê odê de divê ku newê. Wextan ku hebe ev ode kirh dibe ne xweşik dibe ne wilo. Heqê va firaxa her yekî li cihê xwe be. Mesela firaxê mutfaqê li cihê xwe. Her ev firaxê penseya, tornefîta, evan tiştê dinê li cihê xwe. Her tiştekî ku li cihê xwe bê xweşik e. Wextayê ku te tişta ne lazim te anî vê odê, ev ode rûniştina wê bi kêr nayê, ev ode wê kirh bibe. Ne wilo gelî temaşevanan? Aha. Êdî mezena îslama şexsekî jî îslama şexsekî bi çi wê xweşik bibe? Tişta ku ne lazim Dibê ku ji heyat û jiyana xwe bavêje. Tişta heram û qedexe ew e ku ji heyat û jiyana xwe bavêje. Wextê ku tiştê heram û tiştê guneh, tişta pûç û keleva jî têxê heyata xwe de, zemanê xwe pê derbas bike, wî îslama xwe xira kir, nexweşik kir. Weke vê odê Got tişta ne lazim gol odam ho bê. Odeka rûniştinê tişta ne lazim golê bê ev ode nexweşik dibê. Lê tiştê lazim lê bê ode bêhtir pê dixemilê bê xweşik dibê. Tişta ne lazim dibê ku tişê bavêjê. Rebê alemê di suretê Mu'mînûn de ma nabêjê qed eflehel mu'mînûn muheqeq bawermend a di kar û qezencê de na. Kîjan bawermend? Ellezîne hum fî salatihim xaşiûn, Ew ê ku di limêja xwe de bitirsin, heqê limêjê tênine cih, Wellezîne hum anî lexwî mu'rîzûn, û ew ê ku xwe ji tiştê kelevajî, tişta pûç, tiştê beredayî, tiştê heram berê xwe jê diguherênin. Tiştê lexw, tiştê ne lazim berê xwe jê biguherênin. Zemanê xwe lê derbas nekin. Ê ka mêzên gelî temaşevan e, gelî xwişk û birayên hêja. Zemanê me li ber çi derbas dibê? Xeberdanê me hemû tiştê heram û guneh. Civatê me tiştê heram û guneh. Em rojê ji hindikayî ve pêşe saetan li dîzî fîlmiyê televîzyonê em zemanê xwe derbas dikin hemû reklama zinayê, reklama tazîbûnê, reklama îçkiyê, reklama qumarê, fehşatî û çepalî û henek û tinazê ku bi îslamê têne kirin. Di va TikTokan de, di va Facebooka de. Em ê zemanê xwe her tim bi tiştê heram û guneh ve em ê derbas bikin. Ka êdî îslama me wê çilo çêbê? Çawa êdî wê îslama me îslameke xweşik bê? Weke ku odeka rûniştinê a halo bê. Firaxê ne lazim ku tu bênê oda xwe ya rûniştinê. Yaw heqê va firaxa ne ew e ku li vir bin. Fêmû? Gelê temaşevan e. Heqê va firaxa ne ew e ku li vir bin. Tişta ne lazim tê bavêje ji heyata xwe. Tiştê heram divê ku em ji heyata xwe bavêjin. Şerqiyê heram, filîmê heram ziddî îslamê, civatê heram, ticareta heram divê ku em vana ji heyat û jiyana xwe em bavêjin. Fêmû gelê temaşevan. Min husnî îslamil mer'î Terkuhu ma la ya'nihi, Ji xweşikatiya îslama şexsekî ye ew a ku tişta ku jê re ne lazim bê terk bike. Xeberdan eynî wilo. Xeberdanê ne lazim wa xeberdana nebêjê. Xeberdanê guneh nebêjê. Ef'al û fêl û hereketê guneh nekê. Wexta ku bikê îslama wî temam misliman e. Pê ji dîn dernakeve lê belê îslama wî ne xweşik dibe. Îslama wî ne xweşik dibe. Weke niha me de di telefonê de Program û uygulemeyê ku ji me re lazim bin em têne bar dikin li telefona xwe bar dikin ne wilo. Lê bi milyona program û uyguleme di Play Storê de hene çima ma hemû wan nayêxine telefona xwe de? Ya wextê ku hemî programa hemî uygulema ê ne lazim tu têxê bar bikê li telefona te ew telefona te wê xira bibe wê barê wê giran bibe wê mîjiyê wê bisekinê. Tiştê ne lazim em ji telefona xwe tavêjin. Fotografê ne lazim, vîdeoyê ne lazim em ji telefona xwe tavêjin elo. Aha. Berîka me tişta ji me ne lazim em têxine berîka xwe de. Tiştê ne lazim em ji berîka xwe tavêjin. Erebe, texsiya xwe, ereba xwe tişta lazim em têxine erebê de. Tiştê ne lazim em ji erebê tavêjin. Tişta ne lazim wextê ku tê xiste odeyê de, tê xiste erebê de, tê xiste berîka xwe de, tê xiste telefona xwe de ne xweşik dibê. Êdî îslam jî wilo ye. Îslama xweşik heye û îslama ne xweşik heye. Tê îslama xwe bi çi xweşik bikê? Tişta heram û guneh, tişta ne lazim, tişta pûç û beredayî tê terk bikê, tê dev jê berdê. Mesela. Rabbê alemê di suretê Nîsa ayeta 114 de çi dibêje? Dibê la xeyre fî kesîr mîn necwahum. Di gelek xeberdanê însana de xêr nîna. Ev xeberdanê civatê ku dikin, ştexaliyê ku dikin, zafê însana, zafê ştexaliyê wana xêr tê de nîna. Hemû heramî ye, guneha pûç û beredayî ye. Îlla men emere bi sedeqetin. Îlla ewê ku emrê bi sedeqeyekê bike, ew marûfin yan emrê bi qenciyê bike, ew îslahin beynen nas yan di nav însanan de îslahê bike, tişta qenc û baş ji wa re bêje, sulhê li bike, wa lev bêne. Naxwe xeberdana ku ne emrê marûf û nehiya munker bê. Xeberdana ku ne emrê bi qenciyê bê, xeberdana ku ne emrê bi sedeqê bê, xeberdana ku ne ji bo sulhê bê, ev qe xeberdanê dî hemû pûç û beredayî ne. Ê em 24 saeta em ê ştexaliyê heram bêjin, em ê li va TikToka da, va fenomenê TikTokê ê tiştê xeberdeyê fehş û çepal û pîs jev re dibêjin, bi sedhezara însan taqîbê wa dikin û 20,000 gava dikevine canlı yayînê de 20,000 însan wa temaşe dikin. Ha niha li cem me 85 kes temaşe dikin. Lê ê wan fenomenê TikTokê tiştê fehş û çepal û pîs jev re dibêjin, Ewana 20,000 însan bi hev re li wa temaşe dikin. Meza Rabbê alemê dibê zehfê însana ji rê derketîna, zehfê însana cahil in, zehfê însana nizan in, zehfê însana fasiq in. Rabbê alemê di suretê Zuxruf ayeta heşteyî de dibê em yehsebûne ella la nesmi'u Enna la nesmi'u sîrrehum we necwahum. Qey va kafira zan dikin ji xwe re, dibê qey em gotinê wa, xeberdanê wa yê bi dizî û yê ku dilê wa de derbas dibe û yê ku pev re bi dizî dibêjin qey em hesa wa nakin. Bela em hes dikin. We rusuluna ledeyhim yektubun. Û Resûlê me, qasidê me, melaîketê me li cem wan in, çi gotinê wa ji devê wa derkevin dinivîsênin. Belê. Mesela dîsa hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam heye dibê xeberdanê Benû Adem hemû di eleyhiyê wî de ne. Çi xeberdana ku bike di eleyhiyê wî de ye. Yanî jê re dibe guneh. Feyda tê de nîne. Îlla emrê marûf wetê ku emrê bi qenciyê bike û men'a ji xirabiyê bike. Marûf çi ye tişta ku Xuda û Pêxember jê razî ne. Emrê bi qenciyê bike. Mesela emrê bi marûf ferz e ha. Yanî gava yekî li şipêr te ve gunehe kir tu mecbûrî mudaxele bikî. Gava li mêj nekir tu mecbûrî wî hişyar bikê bê li mêj bika. Gava rojî negirê tu mecbûrî jê re bê rojî bigira. Tu nikanibê serê min jê nayêşî, min ne tijê da. Tu mecbûrî jê re bêjî. Tu nebêjî tu jî şirîkê wî gunihî. Gava yek ji pêr te ve eraqê vexwê, bi qumarê bilîzê, pîrekeke rût û tazî bê û tu dengê xwe nekê tu jê re nebêjê, tu jî şirîkê wî gunihî. Em mecbûr in emrê hev bi qenciyê bikin û men'a hev ji xirabiyê bikin, ji tişta guneh em bikin. Got bê wela min ne tijê de serê min jê nayêşê. Tu jî şirîkê wî gunhî. Naxwe xeberdanê Benû Adem, zarwê Adem, xeberdanê we hemû pê gunehkar dibin, hemû di eleyê wî de ne. Îlla wextê ku xeberdana te xeberdaneke emrê marûf bê yan men'a ji xirabiyê bê a yan zikrê Xwedê bê ev ya Ji te re dibê xêr, ev ne guneh e lê wekî dî xeberdan hemû guneh. Ê de ka mêzênin, di va TikToka de ka mêzênin. Zafê însana xeberdanê wa çi ne? Hemû guneh e. Di saeta canlı yayînê dikin a fenomenê TikTokê. 20,000 însan li wa guhdarî dikin. Ji xebera, ji fehşatiyê, ji pîsîtiyê pê ve ti tiştî dî nabêjin. Û ew 20,000 însan guhê xwe li wa pehn dike. Du milyon sê milyon taqîpçiyê wî hene wate got dikeve canlı yayînê de dikeve weşana zindî de 20,000 însan bi hev re lê dimêzên guhê xwe lê pehn dikin çavê xwe lê divekin. Belê gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Em ê li vê dirê jî weşana xwe ya Facebookê em ê bi dawî bikin. Me di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullah.